Ev e cilûbergên qutabiyan e. Lê heya niha welatiyan dest bi kirîna wan nekiriye. Sererê ku wadeya destpêkirina xwendina îsal nêzîk bûye. Ji ber ku ew nizanin îsal dê her kompanî bi dirustkirina cilûbergan rabît yan jî dê azad bin li ser kirîna wan. Ji ku kompanî vê gavkê yanî ser alemê de gene îş bor yanî destê bes xêrî 60 hezara 50 hezara 70 hezara didene xelkî. Bes egê alemeka bi keyfa xwe bît di bi keyfa xwe çi dikir yanî bi 30 hezara 20 hezara 25 hezara de û hesil gede. Medrese yanî îcbarî negedin yanî par kene ber xwe hema her dirist e. Wekî îcbarî jî biket bi xwe bi xwe dikana bikirin baştir. Semyanên qutabiyan baştir dibînin cilûbergên îsal ji bazarî bi heza xwe bikirin. Ji ber ku rewşa wan ya maddiya îsal baş nîne û zor kes hene kêm deramet in. Hindek însanên feqîr in meaşê wan du heyva sê heyva nayên û hindek însana jî pê çênabit. Meselen şerîkê bikirin bi 70 hezara, 50 hezara, bi 60 hezara. Dê çîsîkê bo îyalê xwe kirî tiştên medresê bila gelek biçi 40 hezar dînar bin, 35 bin, 40 bin. Pantalon gel qemîsî gel êlekî. Wextî bikeve tabeyê şerîkê îcbarî bi ser te îcbarî bikin êle tê şerîkê kirî bi 70 80 hezar dînarek hindek însana pê çênabin bira. Li gorî biryara Wezareta Perwerdeya îsal biryara qutabî li ser heza xwe cilûbergan bikarbînît tenê reng merc e. Veya qutabî azad e her cihekî bivêtin bi xwe jê bikirîtin. Heta eger cilûbergê wî yê kevn jê hebîtin û wî bikete ber xwe, bes merc ev e ku reng yanî desthilata qutabxaneyê rengî bi xwe destnîşan bikin û baştir e her rengê salê di berê bîtin çunke yê hey ev sala nişêt ev barûdoxê me yê darayî taybet in Herêma Kurdistanê ve û bi Iraqê ve digirêdayî. Lewra cenabê wezîrê emir kiriye gotî bi hîç şêweyekî nabîtin ser qutabî bête ferzkirin ku îlle ji vî cihetî bi xwe cilûbergî çêbiketin. Li gorî gotina hawniştîmaniyan, kompanî heya 80 hezaran xercî bo cilûbergan tê diçû, lê ji bazarî kirîna wan cilûbergan heya 40 hezaran bû, lewran bi wan baştir e ji bazarî bikirin. Biryara 15 vê mehê car din dergehên qutabxanan bihêne vekirin. Lê merc nîne ev sala qutabî ji kompaniyê cilûbergên xwe werbigirît, belkû yê azad e çi ji bazarî çi jî cilûbergên par sal bi kar bînît. Nalîn Berwarî, Rûdaw, Duhok.